Erê. Merhaba ji we re. Heyra hûn pir mesaja davîn dibên hîkaye ji me re bêje. Ez ê dîsa hîkayeyekê ji we re bêjim. Îşev ez ê îro ez ê hîkaya Sultan û wezîrê wî û du hevdiz ji we re bêjim. Divê rojekê esnafê bajêr û miletê bajêr tê sera Sultan diqelibe, divê heyra du hevê beradayî, çete, diz, ketine vî welatê me, nayên zaftê jî, wila îdara me nabe. Em pênc qurişa tişkî bifiroşin, bi sed qurişî dikevin zirara me dikin dikanê me. Divê Sultan Gazî dike aqilmendê xwe, cengawerê xwe, divê va diza bigirin, dikin nakin bi tu şeklî çare navînin ku van diza bigirin. Divê Sultan divê bi Xwedê ez vana negirim vê îşî safî nekim zor e. Divê divê êvar cilê Sultaniyê Ji xwe dike hinek cilê normal li xwe dike bi nava soqaqa dikeve bajêr û dertê û dertê dertê dervayê bajêr. Şevê tariyê divîne dengê meriva di xerbekî de tê li kêleka bajêr. Hêdî hêdî diçe ba wan a, Selam eleykum, eleykum esselam, jê re dibên kuro te xêr e, tu ji ku tê? Dibê bi Xwedê ez zilamekî diz im. Hûn dibê wela em jî diz im. Ev 20 sal e ji xwe îşê me her da diziya vî memleketî. Ê dibê bi Xwedê zarokê min jî birçî ne. Ez jî mecbûrî diziyê dikim. Eva em mê bigihîjin hev û dinê ji xwe re diziyê bikin. Ev her du divên ne şertê me hene. Divê şertê we çi ne? Yek divê wela ku wextê em diçin diziyê em bi zimanê kûçika zanim. Kûçik wextê bireyên ez bi zimanê wan zanim. Ê dinê jî divê wela em herin ber sera sultan, xezîna wî di ber heft derê mifriq û pola de ve, ez wan deriya vedikim, însan jî pê nahesem çin vê derê. Ê te sultan jî disekine hela Xwedê dibê ê min jî ku vêga we bigirin û we bibin ber dara îdamê histê we di kapik de ve ez gava bên berdin wê we berdin. Ê Xwedê dibê ê te ji ê me her da jî çêtir e. Ya ma tu me xelas kî. Tamam dibê. Diçin em ê ku de herin em ê herin filan derê diziyê. Diçin kêleka ka şahrê ka bajêr kûçik direyê, kûçik meferê ji wana dibin. Sultan ji vî re divê ka te digot zimanê kûçika zanim. Ev divên çi? Divê erê wela zimanê kûçika zanim. Ev kûçik divên wela Sultan bi va meriva re yî Sultan ya ewa em her du 20 sal em diziyê dikin. Xwedê em ne sultan in. Îşev tu gihîştî me hev tu sultan î. Divê Siltan ji wan re sond dixwe, divê heyra ez û Siltanî hêsîrek im, zarokê min birçî ne, ez ji xwe re hatime ji bo zarokê xwe gezek nan diziyê bikim. Divê vana jê bawer dikin. Divê bi Xwedê êdî time fera em herin virê tine, em ê herin sera Sultan. Divê diçin dikevin seraya Sultan, ha vî derî û ha wî derî û ha divê Sultan li wan a şaş mayî, heqîqeten ev ya ya û çawa derî ya vedike. Hêla dibin çin ser devê xezînê. Qapaxê xezînê vedikin ku wayî gilokek li ser devê xezînê. Divê wela belkî ev ya arê zêr be jî. Tariyê, şevtariyê divê ka em tehm bikin. Herîkê wisa piçekî dikin devê xwe, divê em Xwedê ne zêr e, divê ev ya xwe yî. Hema dênin ciyê wî, em tiştekî ji xezînê navin, em ê herin. Sultan divê çawa û navin? Divê bira bi Xwedê em navin. Em sondxwarî ne, em diznî namûslî ne. Bi Xwedê mala ku em lê firek av bixwin em diziya wê malê nakin. Me xuya Sultan xwar. Bi Xwedê em diziya wî nakin. Yaw divê qê dibe zarokê min birçîne ez ê çawa bikim? Yaw divê were em ê her du her yekê tiştekî bidin te, bi Xwedê em sondxwarî ne em diziyê nakin. Divê dadgarin tên her yekê tiştekî didinê yê edresê xwe didin hev û din her kes diçi mala xwe. Şeveqê Sultan radive edresa va merva pê re ye. Her du wezîrê wî jî tên balê. Divê heyra min îşev xewnek dî. Divên Sultanê bi Xwedê xêr ke gelo xewna te çi ye? Divê bi Xwedê min dî hinek ketûn xezîna min. Wezîrê min lê rastê re divê ji kare lê binêr. Wezîrê min lê rast ê çi ku derê xezînê vekirî lê tiştek jê nebirine. Radibe paşil maşilê xwe tije dike û aqût û zimrût û kazêr dibêj xwe diz ketêne kî çi zane paşilê xwe cêbê xwe tije dike tê dibê wela sultanê min ketêne mehf kirine. Wezîrê min lê çepê re dibê ka te here binêre. Ew jî diçe ew jî cêb mêvê xwe paşelê xwe tije dike. Tê divê wela sultanê bike tên. Edresê duwana divê herin van her du marifa bînin wir. Diz hene ev. Wela diçin wan tînin tên. Divê hûn dizin divê erê wela dizin. Divê hûn şevî di ketine xezîna min. Divê erê bi Xwedê em ketine xezîna te. Ê, divê bi Xwedê gilokek li serê bû tarî bû me nizanibû çi yê. Me got ka arê zêr e ev çi ye ev giloka hanê. Me her yekê piçek avî devê xwe ku xwê yê. Mala ku me firek av lê xwarive ya nanê wan xwarive em sondxwarî ne. Xwedê wekîl e me tiştek ji ew ka te nebiriyê xezîna te eynî wisa di ciyê xwe de yê li wir e. Em hatine. Divê sultan wezîr divê ji sultan re divê tu çi îfadê wan digirî? Vana diz in, divê her du wezîr jî dikevin teraşê. Îdam kin wana hemen îdam ki. Divê evê dizê ku gotû ev zimanê sa zanim dikeni divê wezîr ê sultanê min divê ha. Divê bi Xwedê ez bi zimanê sa jî zanim, ez bi ê wezîra jî zanim, ne bi ê sa bi tenê. Diz ev wezîrê te ne, wana aramek. Me bi xwe tiştek jê nebirî, em çûne me nebirî. Sultan her du wezîra arame dike ku cêbê wan paşelê wan tije ne. Wele radibe wana her du wezîra îdam dike û vana her du diza dike wezîrê xwe. Bi xwedê dizê berê jî bi şeref bûn. Rûspiyê berê jî bi şeref bûn. Însanê berê jî bi şeref bûn. Yanî hedê xwe zanibûn. Bi Xwedê miletê me wisa xerab bûbû, ev bela korona ku hatiye ser me bi Xwedê Xwedê boş de yarê însan re nîne. Yanî demekî me xwestibû Xweda şadiyê. Ya Rebî tu vê ser me hilînî. Ez zanim hûn li malê siqilmîş bûne, hûn mesaja ji min re davîjin, tu vê hîkaya bivê, mesela bivê. A heyra min dîsa ji we re got, ez têm çavê we teva kîl vê vîdeoyê godarî ke, silav û hurmetê min jê re bi xatirê we.